Doza 19 rojnamegerên Rojnameya Cumhuriyetê ku piştî hewldana darbeya leşkerî hatibûn binçavkirin û di derbarê wan de ji 7 sal û nîv heya 43 sal ceza tê xwestin, li dadgeha Çaliyana Stenbolê dest pê kir û heya roja înê îfadedayîna rojnamegeran dê berdewam bike. İddianamede zaten belgeyên ku wek sûc bikartînin hemû xebatin li ser rojnamegeriyê ne û li ser vê yekê dixwazin têkeliya rojnamegeran bi rêxistina FETO çêkin ku hikûmet ve mîna plankirina hewla darbeya leşkerî dibîne. 19 rojnamegerên ku tên darizandin bi tewambariya ku têkiliya wan bi tevgera FETÖ û PKK re heye tên darizandin. Ji van rojnamegeran 10 kesên wan jî nêzî salekî ye di girtîgehan de ne. Yayın politikasının yargılandığı bir dava. Evdûz darizandina politika weşana Cumhuriyete wekû mîna kadrî gol ser îro îfade da û diyar kir ku wekû berpirsê weşanê mafê wî tune ye guhartina weşanê bike. Lê polîs wê bi vê sûçê tawanbar dikir. Ji aliyê din ve ji doza bikarînana bername baylek lêpirsîn heye û 112 kes bergumanên wê sûçê ne. Ji bo piştgiriya rojnamegeran bi sedan rojnameger û siyasetmedar li ber girtîgeha Çaliyana Stenbolê kom bûn û daxuyanî dan. Hakikaten hayatımız boyunca yaşamadığımız kadar iddianamesiz, iddiasız, ne için Parlamentera Partiya Demokratîk a Gelan Filiz Kerestecioğlu daxuyanî de got em di pêvajiyekê wisa di derbas dibin ku kesên ku di girtîgehan de ne nizanin ku bi çi sûcên tên darizandin. Her wiha siyasetmedara Alman Rebecca Harms jî di daxuyanî de axivî û got rojnamegeriya azad bingeha demokrasiyê û îro ez ji bo vê yekê li birim. Hêçê bi bîrxistinê ku li ser hewldana darbeya leşkerî salekî derbas bû û di nava salekî de di qada çapemeniyê de bi sedan kes hatin girtin. Heya sala par jî tundiya dewletê li ser rojnamegerên Kurd zêdetir bûn. Niha jî ji her alî rojnameger li Tirkiyeyê di girtîgehan de ne. Zozan Yaşar, Dengê Amerika, İstanbul.